tabidir. Silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum. Son günlerde bölgede yaşanan gelişmeler attığımız bu tarihi adımın önemli. خوشکو براین هێژا لە سەرانسەری کوردستانê û li derveyî welat dema we xweş be. Îro çarşembe nehê Temmûza 2025 a. Birêz serokê PKK partiya xwe fesix kirî, Abdullah Öcalan û di medya PKK'yê de bi vîdyoyekî li beramberî gelê Kurd û Raya Giştî bangekî dîrokî belav kir. Vê carê bi vîdyo. Lê vîdyo û 19 hezîrana derbasbûyî bû. Ji 19 hezîranê heta nehê Temmûzê 20 roj hene. Ev 20 roj ev vîdyo li kur bû? Çima niha derket, çima di dema xwe de derneket? Ev pirsek. Pirsa di dua berî ez derbasî naveroka vê vîdyohanê bibim. Pirsa di dua ku helbet Stêrk TV û Medya Heber û Erdal Er nûnerê xwe neşandine cem apo, kamîre û deng û hemû tişt û tiştên teknîkî neşandine wê derê ji bo ku vê vîdyohanê çêbikin. Wekî ku Erdal Er û Medya Heber kamîra xwe û tiştê xwe şandin Qendîlê û Mustefa Qeres û vîdyoya wî girtin û belav kirin. Ne medya PKK vê vîdyohanê çêkir, ne karmendên medya PKK. Ez nizanim li gorî min ne wilo ye. Eger ne medya PKK be, eger ne karmendên medya PKK be, kî ne? Kî ne ev ê ku dixwazin dengê apo bi vî şêwazî bi vê qelafetê apo derkeve û li pişta wî çend kes wilo seknandî bin. Yani ev çi mena ew kesên ku li pişt wî seknandî ne? Ev dîmen çi tîne bîra me? Ev tevgerên radîkal dîncî ev ê ku olperest biborin dema ku daxuyaniya derdixistin çend kes wilo li pişt wan hebû û ev daxuyanî belav dikirin. Xem nake medya PKK, karmendên medya PKK, medya çêkerên medya PKK, qeşmerên medya PKK ne ewin ê ku vê vîdyohanê qeyd kirine. Vîdyo ji wan re hatiye. Ji kî re hatiye? Ji karmendên medya mîtê şandine ji PKK'yê re, PKK jî şandiyê ji Qendîlê re, Qendîlê jî hatiye vê derê Ewropa û belav kirine. Ev pêvajo 20 roj dirêj kir. Ji ber ku xapoçî pir gotina süreç û pêvajo bikar tînin, ez ê jî vê gotinahanê bikar bînim. Baş e, ev banga dîrokî a apo. Çi cudayiyê wê heye ji banga apo a 27 Sebatê? Ti ferq û cudayiyê wê heye? Ew jî dîrokî, ev jî dîrokî. Problem çi ye? Problem her tiştên apo dîrokî ne. Apo dema li Şamê bû, soza dida gelê Kurd, Kurdistana ji gelê Kurd re çêdikir, dîrokî bû. Sozên wî tevlî ku bûn toz, sozên apo bûn toz, lê tozekî dîrokî ye. Kes dikare bêje na. Kî diwêre bêje na? Ji medya çêkerên PKK, ji qeşmerên medya çêkerên PKK, ji qeşmerên siyasetmedarên li nava keneke û teneke û ev çopa ku apo ku behs dikirî, eynî ev e.
di nava vê rêxistina hanê de saziyê vê rêxistina hanê de ye. Kesek ji wan diwêrî dîmekî ev video ji aliyê mîtê hatiye qeydkirin, ji aliyê mîtê hatiye tomarkirin û hatiye şandin di nava yanî bi kanalên kontaktên di mîtê û qendîlê de ji qendîlê jî re hatiye şandin û dirêya qendîlê de ji medya PKK re hatiye şandin belav kirin. Baş bû jî dibinî di nivîsandinê 19 Hezîranê. Dîroka yani li gorî metna wê ku li di medya PKK de hatiye belavkirin 19 Hezîranê îro 9 Temmûzê. Ev dema hanê yani xêr e yani ka çi tê de heye ku lo PKK heqwase ev heqwase roj veşart. Ev banga dîrokî ji bo çi were veşartin 20 roj li ser derbas bibin neheqê xwe de ye. Yani win neheqê di gelê Kurdê dikin hûn vê banga dîrokî 20 roja ve dişêrin. Çê nabe gerek dîrek dibigêje gelê Kurd. Vagî haşt gelê Kurd. Apotê behsa piştî em gêş kirin manîfestoya şaristaniya demokratîk manîfestoya şaristaniya demokratîk va di vê daxuyaniyê de behsa manîfestoya civaka demokratîk ji şaristanî hat civaka demokratîk qey xuyaye haziriya pirtûkekî bi vî rengê han dike û ji wan rişandiye û li gorî agahiyê gihêştin me ev pirtûk tê xwendin. Perwerdekirin tê kûrkirin û korkirin mejiyê wan kor dibe, hestê wan kor dibe, nizanin nikarin binirxînin, nikarin rexne bikin, tenê diecibînin. Dîrokî ye. Her tiştê serokatî ye dîrokî ye. Wek min gotî daxuyaniyê wî li Şamê dîrokî ye, daxuyaniyê wî li Êmiralî dîrokî ye. Her tiştî wî. Banga dîrokî, pozê dîrokî, zikê dîrokî, kuxika dîrokiya serokatiyê, ji rêber apo banga dîrokî, ji rêber apo bênijandina dîrokî, ji rêber apo kuxika dîrokî, ji rêber apo tira dîrokî, hemû tişt dîrokî. Hemû tiştê rêber apo dîrokî ne. Apo biçû tuwaletê jî dîrokî ye, ji tuwaletê derikeve dîrokî ye. Hemû tiştî dîrokî ne. Qeşmerî û ehmeqiyekî û kirtiyekî heya vê derece hanê di dinyayê de çê nebî nav Kurda de deynin alîkî. Di dinyayê de çê nebî û çê nabe. Ku heqwase koletî, heqwase xweşikkirin, heqwase yanî yaw evana çi yaw çi hatî serê vevî ev kutleya apo çi ye. Guyê apo jî bixwîne bê o çi qas xweş e vî hingivê hanê ev goşt û birinca hanê. Hey xwelî serno carekî tenê di emrê xwe de xwedî helwest bin, xwedî gotin bin, xwedî nerîn bin, xwedî nirxandin bin, cida ji çir û virên dîrokiyê anê ji ên xapo. Biçekî wilo xwedî şexsiyet bin. Bes tişkîl dibêje? Hiç. Ev her sê camêrê ku wan dîtî sê serkirdeyên Kurdan in, sê tek û şerên Kurd in. Ji nava bi sedan bi hezaran tek û şerên gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê. Xwedî siyaset, xwedî rêxistin, xwedî ezmûne, xwedî nerîn, xwedî gotin û xwedî yanî ez çi bêjim xwedî kedekî kurdewarî û dîrokî. Ev kesên han mere dikare behsa van meselê hanê bike. Apo çû hat û zîvirî pêncî salî dawî hat ser helwesta wan. Vana ji destpêkê digotin şerê çekdarî mesele bi siyasetê tê çareserkirin, bi şerê çekdarî na. Nayê çareserkirin. Pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê bi çek nayê çareserkirin. Ev siyasetmedarê Kurd İbrahîm Guşlu, Kemal Borkay, Hemreş Reşo
دحب ساغن حمرشرشو چو سردلوانیه خو او هر سی کسایتین گرانبها و به نرخ و به ازمونه و به کد او هر سی نویسکار و تیکوشر از دما آپوچی بوم خاپوچی بوم نبخیر و نبحلا ما دپرتوکین پککی ده دخوند کوانا آلاوین شر تایبتن اف کسایتی هانی وانا اندامن شر تایبت دایره شر تایبت اوزل سواش دایره سه اوانا اند کیولو دگوت آپول سروان بویرنگی هانه داخوی دمال شامی بو یاو هنگی وان رشت کرن هنگی آپو ایدی شیوان دکر ده درفت نددا کوکا اندامن وی ریخسنه بچن بنرن کا گلو براستی کمال برکا یکی ولو یا نا ابراهیم گوشلو یکی ولو یا نا حمرشرشو لگوری نرخاندن و چیر و دجون و گوتنه خاپو یا نا هر سی کسایتی دناو ده پیوه گریدای حتی احمد ترکجی بحثاوی دکر خاپو ده هنک پرتوکیوی ده يعني اي بري اي صالين نوتي ده بحثا احمد تركشي دكر دقود اوجي اندامي دايرة شر تايبت وزل صواش دايرة سي اوان نرخاندنين آبوي قريجو رشكرن وي چاغي لهمبري وان كسايتين هان بويرنگي بو ونها آبو چو هات وزيوري وگريا لسر نرينا وان لسر هلوستي وان تيبيراوا سترانين دما شوان پرور تدي آپوچي بو و دوری آپوچي آكت وی کرن خاين و ايري شوي کرن وی چاقي شوان پرور هنك هلوستين هنري لهمبري فككي نشانده يك جي سترانا يان مرحبا تيبيراوا رداوية ستراني دي قوتنك هي دبيجي دجمن مزن ون بتشوكن ون دكارن وگرن استرانا هاني حلوستين هنري اي رخنگيري اي شوان پرور وي چاغي ميرانه شورشگري و كردواري لهمبري پككي بو بشر شوان وكي قرچيا يعني كي چند قرشا بديه وي ورجير دفو زرنيخو و بوي منطقي هاني شوان جوان هلوستي هان دور کد ایجاب هفگریا پسنی آپودا پشتی سترانا مچکر مخوالی سری خواه کر پشترچ سال در باس بو دم در باس بو وسترانا یان مرحبا جی بیوگری دایی دم در باس بو شوان هات بو يعني پسنگیر و بحثا آپودک و بحثا جیربون و زیرکبونا خاپودک خمنا که ایشه منش برس شوانه تنه مخواست از وان میناکین هانه جوار دینم که هلوستا رخنگیری آهنری روشنبیری چقیس گرینگه نها دم میدانا هنره ده دم میدانا روشنبیریه ده فرح بویه کسی که رخنه لآپودک کسی که تو اعتباری نادن وی پوتی گنی تعتباري نادن چافسور کرن و تهدید و گفخارنین خاپو و رخصنا خاپو یک جوان کسین هان هنرمند هیجا و بجن بلند فقی تیران خودی هلوسته کی پیروز وک خما و خباراست و بردوام کر لهمبری تفگرا خاپوچی و رشکرنا تفگرا خاپوچی نا از البنده تابلوه کیمه کلچاوا ماموسته هیجا فقه تیران و داخوی بانگا دیروکی بانگا دینوکی بانگا کروکی خاپو و تابلوه کی بنرخینه و رخنجی بکه اف هلوستا آپو کنها بحثا
چەکا دەکەی چەکی خۆ دەینێن یعنی تو ez ne li dijî çekdayê bêçekkirina PKK me ez li dijî ku PKK xwe bikin û rerê gelê Kurd û mafê gelê Kurd ji dewleta Tirk re bihêle û şerê mafê gelê Kurd bike. Ez dijî vê me ez li dijî çekên PKK me ji ber ku Kurd bû wan hatin kuştin. Ez dijî yanî helwesta PKK me ku bi mafê gelê Kurd û qeder û dîroka gelê Kurd û çarenûsa gelê Kurd bilîze. Ez dijî ev ferq û cudahiya yanî ne ku hinek kes dibêjin li dijî Surecê ye li dijî pêvajoyê ye hey xwelî ser ev pêvajo ez heriyê çê dikim. Ez wek ehlê Dirbêsiyê û ehlê Amûdê wan ez dikarim bêjim ha weyla min nizanim çi kirî ji vê wilo pêvajo ez dikarim bêjim ji ber ku heq kiriye. Ez behsa pêvajoyê yanî ji ber ku pêvajoyekî nizm wilo bersivekî wekî bersiva ehlê Dirbêsiyê û Amûdê ji lazim e yanî. Girîngî were gotin û qey xelk bêjin yanî. Lê ez ne ku li dijî çekberdana PKK me ez tenê dixwazim ji Xaporê bêjim ev niha ti tiştê ku tu dibêje manga te ya dîrokî Mehmed Şener di Kongreya Çara de got em bi çerê çekdarî rawestînin û em li alternatîfên nû ê têkoşîna siyasî bigerin. Tu bi qurbana Mehmed Şener bi xortê Kurd ciwanê Kurdê 33 salî tewî teror kir tewî kuşt li Qamişlo Xapo wê çaxê biryara te jî biryarekî dîrokî bû banga dîrokî biryara dîrokî a rêber Xapo. Çetîn Güngör dema ku di heştê û di dua de di Kongreya PKK de li hemberî dîktatoriya te xwedî helwest bû te di heştê û pênca de dawî li jiyana vî ciwanê han anî te wî nehişt mafê xwe yê demokratîk nerîna xwe ya demokratîk li hemberî te bide diyarkirin û te wê biryar di stend û te wî tasfiye kir. Biryara te wê çaxê jî dîrokî bû. Enwer Ata wilo ma ez çi bêjim çi nebêjim xwediyê biryarên kujer û qirêj û dîrokî helwestên Apo ji aliyê qirêjbûyînê ji aliyê kujeriyê ji aliyê xwefiroşiyê ji aliyê teslîmbûyînê bi rastî dîrokî ne. Wek van helwestên han van biryarê han di dinyayê de û nikarin bibînin û li cem Pol Pot jî nikarin bibînin li cem Sedam Hüseyn li cem Stalîn û li cem Hitler û nikarin Adolf Hitler û van biryarên Xapo û nikarin bibînin. Çawa ku nikarin medya Xapoçî li cem Joseph Goebbels jî hûn bibînin û nikarin wekî kesayetiya Apo ezmûneya Apo di nava dinyayê de di nava dîrokê de nava Kurda de ji xwe çênebiye ev mînakî ye û nikarin bibînin hêjayê ha yanî ku bê bersiv nemîne her kes û bersiva xwe. Ehlê Amûdê û Dirbêsiyê dikarin kesên normal bersivekî wilo xweşik û layîq pêvajo binivîsînin û bersivê bidêne. Nivîskar, rewşenbîr, siyasetmedar her kes kesên normal her kes dikarin bersiva Apo bidin ji ber ku Apo xwestiye li benda pêşniyaz û li benda rexna û li benda nizanim çi ye. Ji ber vê gerek em bersiva wî bidin bersiva banga wî ya dîrokî an bersiva yanî çi bêjin gerek em bersiva wî bidin ji ber ku wî xwestiye evî xwestiye. Apo
دوی ویدیو هانه ده درکت وکی برپرسکی دولتا ترک شخور لداخویانی دولتا ترک بنرن برپرسی دولتا ترک بنرن عینی وکوی تو بحثا مثلا کرداناکه کاوی دولت شبکه تنه بحثا پککی و شکل چکدایینا پککی و جبر چه پککی و چکی خودینه و جبر چه نزان بهانه و شکل چکدایینه کوکی سرکفتن لدرخینه اپو بحثا بید که لی دولتا ترک مقابلی وی برانبری وی کاوی چه بدگلی کرد بحث ناکن برپرسین دولتا ترک شی بحث ناکن برپرسین دولتا ترک مجاره تلی چارچوبه کو مجاره تروریه مجاره کی اولکاریه قدیه تسلیم بون اپو بحث ناکن مانها امی چند خالازولو سر راوستین وزي چکی ولو بنرخینم اپو قی يعني گرک های ویجی هبه تشتين PKK بكن تشتين كدولتها ترك بك نابيش خناخ بنوي باري كو يعني جبوتو كردا اقناع بك تنبيج والله PKK شو قديا روشاوي نما نزانم ام خود سپیر قوناغا کمونیزمه و نزانم چه های خاپو افتشتين كنت داخفنها پشتی هلوشاندنا دیواری برلین هلوشاندنا سوویت یگرک دا پیک بانیا و گلک کس دناوا PKK ده ویچتی هاند خستن حتی مثلا چکداری جی یعنی شمدین ساقب کنه هاد زندانه ده و تدبینه و تدشوپینه اوی جی لشامه ده نوتو پینجا ده نوتو چارا ده دوی قناغا هانه ده اشترگوت گو شر چکداری هاتی ختماندن یهاشتی قناغا کی تن نکاره دولتا ترک بشکینه ده سالا نوتو یکی محمد جاهد چنر گوت ده سالا نوتو چار نوتو پینج شمدین ساکب گوت تب آوان نکر تب کسی نکر تب آمی تیکر تب حوله ست کر تب گلی کرد نکر تجنو که تجمر بی آشتی خواست خمناک ببا آشتی خواست بس يعني كا دولة مقابلي ويتش هي أبرس أوه أبود بنگا خود چد بيجي تفقرا ميا و دسبيرا هفريا كومونيست دروشا خويا هي و برسگريكين هيدا تيكليدارين رين چارە سەرکردنا پرسگرێکان دووبارە دەبێت تەفگەرا پەکەکی خوا دووبارە دکە ئەزێ بنامەیەکێ بەرفرە شینبەر بەرسڤێن ئافرینەر بدم و vêyekê wekî erkekî exlaqî dibînim xemnak tedî me got ku tevgera PKKyê xwe dispêre ezmûneya çepgirî û komûnîst di dema hilweşandina Sovyeta berê û hilweşandina dîwarê Berlînê gerek PKK xwe biguhertana PKK wê çaxê digot na evana sexte ne ev komûnîzma hanê sexte ye komûnîzma Sovyetê sexte ye a Çekoslovakya a Yugoslavya ev bereya sosyalîst û komûnîst hemû sexte ne em komûnîstê rast in PKK û xapo wê çaxê behs kir got em ê internasyonalîzma çara em ê li dar bixin em pêşengên sosyalîzma ilmî ne bi vî rengî xapo xwe dixapand û me dixapand û wê niha manîfestoyekî nû ji me re derxîne
شاندی مانیفستو شاندیه شاندی PKK PDF اوی نویر بلا بکه دترسه PDF بگیجه هنه کسا و بنرخینن يعني PDF بگیجه ناف دستی ما و ام شخور لبو خيزك قوتن لعاقل مندية خابو بنرن وقرفو حنقي خو بيبكن شوادكن وكي اف مانيفستو جواكا ديمقراطيكا نها نوكي PDF لوكي پل چاپ کرنو دناف خود بلاف دکن یک دستی یکی جبو کو PDF نچش کسی دن ره اف مانیفستو خوشی شاندی مانیفستو جواكا ديمقراطيك بوينا جواكي بيري هر تشتي تب جواكا خور ديمقراطيك به دمات حقا خوينا خلقي دستيه تدي حقا بريارين كشتنه دستيه تدي وحتى نهات ليبورينا خونا خواس ت ليبورينا خونا خواس يكي لخوا وگره بيري هر كسي جگل كرد ji şehîdên gelê Kurd lêborîna xwe bixwe silavek bişîn di vê banga hanê de banga dîrokî wedî silav apo silavek şan ji şehîdên qunaxa serxwebûn û azadiyê qunaxa komûnîzmê qunaxa çepgirî a PKK na lêborîn xapo lêborîn ji kuştinên di nava PKK de rûdan û çêbûn lêborîn xwest na tenê وجا پسنê xwe dide apo pesnê xwe dide ew ê wekî helwestekî erkekî exlaqî û bangeke şînber û afrîner kesekî wilo behsa karê xwe û behsa banga xwe bi pesin bi qîmetdayîna bê li bere Wehdeddîn Tayfûr Amer Dicle Sexte Dicle bere were pesnê banga te bide Wehdeddîn Tayfûr ku li Brûkselê yanî diçû tê û perê PKK jî xwariye zikî wî de ye û têkiliyên wê yê qirêj bi kadroyên jin re hene û diyariya ji wan re dikir perê ku ji PKK tîne û diziye û ji xwe bere ew were bere Wehdeddîn Tayfûr were pesnê banga te bide û bê ji bangekî afrîner û şênber û dîrokî û nizanim çi tin nebîş ê bes xapoyê yanî xwe pir ecibandî apo hîna pesnê manîfestoya xwe dide manîfestoya civaka demokratîk anû dibêje ev manîfesto wekî serketina manîfestoya Rêya Şoreşa Kurdistanê ye ya pêncî salî ye bi vî şêwazî dinirxîne serketina manîfestoya Şoreşa Kurdistanê a pêncî salî xapo heyt bi qurbana şehîdê Kurd û Kurdistanê bibe yek bi yek êgo bi fîşekê dewleta Kurd hatin kuştin û êgo bi çekên dewleta Tirk û êgo bi çekên PKK ku ew jî çekê dewleta Tirk tu bi qurbana wan şehîdiyan bibe tiştê ku niha tu behs dike tu wê dikî wekî serketin ji Şoreşa Kurdistanê ma te Şoreşa Kurdistanê hêşt ma Şoreşa Kurdistanê bi vî rengî bû ma armanc û daxwaz û îdeolojiya Şoreşa Kurdistanê bi vî şêwazî bû bi vê helwestê bû bi van daxwaza bû bi van armanca bû ye tu dikarî ew kesên derdora te bixapîne bes tu nikarî me bixapîne xapandina te ji bo me û ji gelek kesa ê min 2011 bi dawî bû ev rêxistina ku em xapandin ji Oktobera 2011 bi dawî bû qediya hinek kes berî me bi 10 sal 15 sal berê ji xapandina vê rêxistina anê xwe xelas kirin xwe rizgar kirin tatî kenê xwe bikî dike tatî
أفي مانيفستو هاني دك وكي سركفتن عيني وكي حزب الله أشخر لحزب الله قو بنر روشة حزب الله تديد بجنب سركتن تشخر لحماس بنر عم بسركتن إيران دبي عم بسركتن فكي كشي أبمال خابوجي أبمال تيك چوين دكن سركفتن تسليم بوين دكن برخودان وكسي كو برخوداني جي بكها كسي كو رخودي هلوستكي رخنا غير وبرخوداني بكل همبري وان آجان دولتا تركه para çok ایسش میته دستینی دولت ترک çok ایسه چند دلار دادته خلی سری خاپوچی لحال خاپوی خو و ریخستنا خو نابینن کو کدا وی گلی هانی خاپو بن پیکر دولت کر قربان دولت بخچلی دولت رجب طيب اردوغان Apo çi dibêje tevgera PKK ya xwe dispêre bi dawîkirina înkara hebûnê û avakirina dewleteke cuda, stratîjiya şerê rizgariya netewî hatiye bidawîkirin, hebûn hate naskirin, lewma armanca sereke jê pêk hatiye û ji ber vê xelas gerek çeka deynin. Bi vî şêwazî bihaneya û fetwa dide. Şêx Silo fetwa dide. Navê wî li kampa Libnanê di sala notî de Mehmed Cahid Çiner hezar rehme li gora wî be. Hezar rehme li giyanê wî pak be. Navê wî ew û Sarî Baran navê wî kirbûn Şêx Silo. Şêx Silo fetwa da. PKK xwe dispêre ku rakirina înkarkirina hebûnê û şerê rizgariyê û çêkirina dewletekî cuda armancên PKK dijiyarkirin dibe armanca yekemîn a stratejîk pêk hat hebûn hey xwelî ser eger tu berî avakirina PKK te xwe Kurd nedidît hemû Kurd newek tebûn Kurd hebûn serhildan li hemberî împeratoriya Esmanî çêkirin li hemberî dewleta Tirk çêkirin tevgerên siyasî hebûn dedekede hebû kok hebûn hemû kawa hebû ev hemû partiya sosyalîst hebûn ev hemû rêxistinên siyasî pedekeya Bakur hebû ev tevger û rêxistinên siyasî berî PKK bûn hebûna Kurda berê hebû û hebûna Kurda niha jî heye li dijî te jî heye û li dijî rêxistina te jî heye ne bi rêxistina te em bûn Kurd vê sextekariya dev jê berdin bav û kalê min berê Kurd bûn û em man Kurd bêyî PKK ev çi xapandin e armanca destpêkê Kurd hatin naskirin mala min ê Kurd bi xapo hatnan Kurd bi xapo terorîze bûn Kurd bi xapo û tevgera xapo kirmînal bûn heval Ewropa xuyayî li Amerîka xuyayî Amerîka Cebhetül Nesra ji lîsteya terorê derxist û PKK hîna di lîsteya terorê de yê wê di lîsteya terorê de bimîne wê di lîsteya terorê tu xwe fesix dike tu xwe diçirîne tu xwe pişav dike tê di lîsteya terorê de bimî 5 sal ji terora li hemberî Kurda 5 sal nîv sed sal 5 sal teror li hemberî Kurda te kir hîna ji hilwan û sîwerekê bigire were heta kûî derê heta roja îro roja îro terora PKK berdewam e hatî ji mir dibêje wela armanca ewil a stratejî pêk hat hebûn Kurd hatin naskirin înkarkirin nema xalas qediya û dewletbûyîn û tiştên din û ev dirûjmeyên te digotî û ev xapandinê te digotî û te qerfê xwe û henekê xwe
بارتي وسياسة مداري كرد كرن إبراهيم قشلو كمال برقاي حمرش رشو مسعود برزاني جلال طالباني تكني خب تما دكر بارتيان ريفورميستن تفكرين ريفورميستن اوتونومي تخوازن ما في چاندي تخوازن امام سر خبوني تخوازن اوا دركت داوياته اشكرو او مشكا زكيته نش خوري ولو قلوبي جفرا جدروا وخينا انسان كو دستيه تدي كوينا چندين انسان دستيه تدي ولو فرحت يو افزلام تدبير قيل سر دستي ميت CIA موساد KBG SS يعني استخبارات الدنيا هاتي پرورده کرن يو دلوبا شر مفدي دجميتني قرابه بحثا اخلاقي دكه ليبورينا خواج دايك شهيدان بخواز ليبورينا خواج كجرن جو كشتين دناوا PKK بدستي تا ببريارة تا هات كرن ليبورينا خوا بخواز بشرت تشت خواز بيج ليتنا ليبورينا تخواز ليبورينا خوا جدايكين عسكرين تركاد خواز عيني وكي شكلي اخاف تناوي وكي برپرسكي دولتا ترك وكي روجنامه‌وانكي كو دولتا ترك وحكومتا ترك دي باريزه خاپو بفيرنگي داخل خاپو دوی پاراگرافي دي بحثا وكي نقشريكي جهوالي خورد ديار كرن و كارن مجلسي و چوا چكورن داين و بفي منطقي هاني نقشريكي يول خارطة سي جبو چکا دینن جوان را اشکره دیگه لی تشتکی جوان را نابیجه یول خریطه سه دولتا ترکا چیه جبو کردا وی چی بکن وی چی نکن والله و بالله و تلهی سوندا والمتنه بريز عبد الرحمن سماوي تقدر دكافير لسر مديا دا آخذه دبي وي دولتا ترك في بك دجميره چقاس راست چقاس نراست بريز عبد الرحمن سماوي جابو جسورتر زلالتر اشكرتر ويعني وخشكتر لا اخذه بكرديجي وتركيجي افي بيبافي ناي جمر نابج كار دولتا ترك تجمر حاضر لك شوير حوالي وير حاضر ناي نابج بحثا جمر مجلسي وكوميسيونا مجلسي وتشك وتشاوا ورنداين وبيفاجو بيش بكذا وتيكف قناغا كي ديروكي وتيكف بروشا كي ديروكي وتيكف سينيكا كي ديروكي وبيفاجو عوالتا بيفاجو فهمنا كريه عوالتا الدجي بيفاجو هي بذي منطقي هاني بذي شو شكلي هاني انا ميديا PKK ووري بانغا ديروكي او سلمان استيك تي في وش بردر كذا وباخذ وبانكا ديروك يا سروكي قالي كرد و يعني وخبك فيشن وخداوشين تنجبو بينه بكن وخشك بكن شكلي باراستنا بانكا ابو انجخ بفي شوازي اخافتنا بحوالا سوسي رب ليه تماشا بكن وگا حوالا سوسه یعنی تجیزانه روشهلاتا ناوین دا خویانیا چاپمنیه لسر وی اساسی پیواجویا نو اج حوالا خورا بیجم براتیا گلان شوپا حقیقته پرسپکتیف کن نو جیانا کومینال داگرکری کومینو وک هوی جیانا آزاد تکوشین تندوستری و تماشوانین هجا و حوال باقی حوالا سوسي تجيزاني قناغا ديروكي سروكاتيه وبانغا ديروكي ومانيفستويا جواكا ديمقراطيك وچاپمني وداخياني سروكي گلي كر والريباز وريكفتنا آشتيه ولو
تەوش و مەوش و تەڵ و مەل و خوار و مار و ئەوەی بڤی شێوازی پرۆگرامی خۆ دژە بکن و بڤی شێوازی بڤی شکلی بەهانەیان ji aporê bibînin. Di vê paragrafê de Apo wilo îşaret dike ku azadiya wî gelo wê ciyê xwe ji Îmralî biguherî yan na gelek wilo agahî çêbûn ku Apo naxwaze ji Îmralî jî derkeve. Dixwaze yanî qaşo ku di zindanê de ye wê li girava Îmralî bibîne vîllakî çêr çê bikin parastî dîsa wekî berê lê wê neyê. Wê neyê Stenbolê û Enqerê û Diyarbekirê ji ber ku xwîna insana distûyê wî de ye. Mayê wilo xelk wilo wî rihet bihêlin. Îja niha behs dike dibe azadiya şirovekirina azadiya fîzîkî. Ev daxuyanî ev paragraf demekî ev tiştên rêxistina PKK kirî ji bo azadiya fîzîkî a serokatiyê û meş û xwepêşandan û birçîbûn û mesref û westandin hemû Apo qulip an. Masê li ser wan qulip an. Enû heta civak azad nebe azadiya mina fîzîkî hêçê wilo min halê min bihêlin. Azadiya Apo. Ev îşaret dide û di demê pêş wê zelal bibîyene ku Apo naxwaze wekî ji ber ditirse Apo insanekî kesê ku bi Apo re maye jin mêr ji kadroyên PKK dizanin bêçiqes yekî newêrek, tirsonek, bizdûnek tiştekî nayê gotin. Apo û cesaret li dijî hevin. Apo û mêrxasî û fedakarî li dijî hevin. Îja niha tê behsa azadiyê dike û azadiya civakê û tedî ev gotinê telo melo xwar û mar û hevala asosê û tişî zanê û pêvajoya nizanim çê û azadiya şormenîskê û vî rengê hane diaxivû ew ê xapoçî jî ew ê medya çêkerên xapoçî wê jê re şabaş û tilîliya bikin ji ber ku nanê xwe pê dixwin yanî wilo nekin nan tineyê wê Amed Dicle PKK'yekê bi dawî bibe wê diziya xweşkîr bike. Wê herê dewleta Belçîkî bidizin na. Wê têkilî mêkiliyê xwe gemarî bike çik meçika wê ji li kur peyda bike. Parfûmekî keçikekî bikire ji perê PKK ji bo wê bixapîne Amed Vahdedîn Tayfûr wê biçiringî nanê xwe pê dixwe. Helbet ji ber vê evana hemû şagirtên Yalçîn Küçük in. Vana hemû ji bin destê Ferda Çetîn derketin û Ferda Çetîn jî ji bin destê Yalçîn Küçük derketî. Apo di vê paragrafê re dibêje nebiçek lêbaweriya min di siyasetê û aştiya civakê de. Ê baş e te çima Çetîn Güngör kuşt? Te çima Enwer Ata kuşt? Te çima Dîlawer Yıldırım kuşt? Sayma Akşin kuşt? Te çima Meysa Baksî kuşt? Te çima hewqasa kes kuşt? Eger baweriya te bi çeka nayê. Te çima Mihemed Cahit Şêner kuşt? Eger baweriya te bi aştiya civakî tê. Te çima wilo kir? Hewqasa sal, hewqasa xwîn, hewqasa kuştin. Êrê mere poşman dibe û mere lêborîna xwe dixwaz. Dema ku mere helwestê nû mere dibîne ku şaş çû. Ez şaş çûm. Bêje Xapo em şaş bûn. Wê jî nabêje. Ji ber ku bêje gerek lêborîna xwe bixwaz. Ji qunaxa berî Îmraliyê. Qunaxa berî dadgehkirinê binerin ev 25 sal hemû
ئاپۆ دوان چەند کێلیکێن دفڕۆکێدە دەما گرێدایی بوو قاشۆ گرێدایی دوێ ینی تیاترۆ بداوی ئانی تیاترۆ بداوی ئانی گۆ خوازم خزمەتا دەولەتا تر بکەم دییان ترکێ و نزانم چ و ڕێ بدەن و فرسەتێ بدن و دادگەهێژی دە تیاترۆ بداویانی لێکەرێن خاپۆچی باوەڕ نەتکرد و نەهاژی باوەڕ ناکرد هەڤاڵ دە سەرۆکاتی فێم نەکریە و هەڤاڵ سەرۆکاتی تیش نادبێژێ ئەمژێ فێم ناکەن و لێ نەمومکنە لە دژی گەلێ کورد بە وەکی نای خاپاندن و کەسێکی ناخاپینە کوڕۆ خاپۆ کوڕێ خاپۆیە ئەو سەرۆکێتەیە نەوەوی براستی مەرۆ ماتمای دمینە نەژ بانگێ ئاپۆ ئێنە دیرۆکی ئێ سەختە ئێ تەسلیم بووینێ دێمژمر پر نۆرمالە یعنی شتێکی ئەوڵە عەجیب نابینم ئەز عەجیب دبینم حەقواسە ینی نویسکار و ڕەوشەمبیر و مەدیا چێکەرێن کو دناوا پێکەکێ یا ئێ نێزیکی پێکەکێ حەقواسە ولۆ خۆ کەردە حەسێبن و بەهانە و حجەتا ji vê teslîmbûyîna hanê re dibîn û wilo xweşik dikin ha tiştekî pir qirêj pir teslîmbûyîn û pir bazariyekî çi bazarî yanî ez nizam çi navî lê bikim wê rabin xweşik bikin û bihaneya jêr bikin û hevala sosê û tu jî zanê bi vî mentiqê hanê bihane ji sextekarî û teslîmbûyîna xapۆ re dibînin di vî meqamî de du tişt hêjayê ku ez wan bi bîr bînim û silav ji ked û giyanê wan re bişînim ew şoreşger ew welatparêzên ku bi biryara Apۆ hatin kuştin û tasfiyekirin ji Çetîn Güngör bigire ji Celal Aydin bigire werê Çetîn Güngör û Enwer Ata û heta Mihemed Cavîd Şener û Sîpanê Rojhilat û Kemal Şahîn ê Efrînê kesekî nema û tevgera xapûçî tasfiyeyên mezin di nava gelê Kurd û di nava xwe de nekir ez silav dişînim ji giyanên van kesê hanê re Kan Yılmaz ku rojekî roja berpirsê Ewropa bû berpirsê kampa Libnanê bû berpirsê Cezîrê Wîlayeta Cezîrê bû ku di 2006 de bi biryara PKK hat kuştin û tasfiyekirin û hayê Apۆ jî jê hebû kesên ev qurbaniyên helwesta xwe nerîna xwe gotina xwe ez silav li wan dikim ez wan bi bîr tînim û bi yanî bejna xwe li ber ked û xwîna wan û giyanê wanî pîroz ditewînim pêve girêdayî ev siyasetmedar û nivîskarên gelê Kurd ku xwedî helwest bûn li hemberî Xapۆ wekî İbrahîm Guşlû Kemal Borkay Hemre Şeşro Selîm Çirûkaya û ev kesên ku di nava Salih Aras ev kesên ku berê di nava PKK de bûn yanî ev kadroyên di nava PKK de bûn û derketin û axivîn bûn xwedî helwest ev siyasetmedarên ku di nava rêxistinên din de bûn ku bêdeng neman û xwedî helwestekî welatparêzî kurdewarî şoreşgerî li hemberî PKK û serokê PKK bûn min got yanî Hemre Şeşro Kemal Borkay û İbrahîm Guşlû û her wekî din silav ji bo keda van kesê han ku ew jî li gorî me şehîdên zindî ne şehîdên rastiyê ne li hemberî tevgera Xapûçî li hemberî serokê tevgera Xapûçî li vir ez têm dawiya vê axaftinê heta mijarekî din axaftinekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin